Welatiyên bajarê Efrînê rojane rastî binpêkirinan tên ku ji bilî teqînên li bajêr tîne rûdan, welatiyên deverê rastî binpêkirinan ji alî grûpên çekdar ve tên û ta niha jî encam der nehatine sizadan. Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê ragihand ku di hevdehê vê mehê de li gundê Şîxurzê li navçeya Bilbilê li Efrînê polîsên sivîl êrîşê mala welatiyê bi navê Hisên Kalo ku bi navê Bavê Hozan tê nasîn kir. Telîfonên endamên malbatê desteser kirin û piştre bavê Hozan berev baregeha ewlehî ve birin. Lê ta niha tu sedem nehatiye diyarkirin û ne jî çarenivîsa bavê Hozan nehatiye eşkerekirin. Her wiha di şazdehê vê mehê de jî polîsên sivîl êrîşê nivîsgeha guhertina pereyan li ser rêya Raco li Efrînê kir û xwedanê nivîsgehê Zekeriya Xelo ku bi xwe ji gundê Xelîl li navçeya Şiyê ye revand bê ku sedemên revandinê werin diyarkirin û ta niha jî çarenivîsa Xelo nehatiye eşkerekirin. Li aliyekî din êdî aramî li Efrînê peyda nabe ku li gorî Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê grûpek nasnameya wan nediyar e di duwazdehê vê mehê de êrîşê mala welatiyê bi navê Xalid Elo yê 55 salî kirin ku ew bi xwe ji gundê Qitmê yê navçeya Şêrawa ye û li Efrînê dimîne û ew bi awayekî hovane êşkence kirin û ta pênc rojan nedikarî tu liv û tevgerê bike, piştre ji bo nexweşxaneyê hate veguhestin. Ji ber binpêkirinên grûpên çekdar yên bi ser hikûmeta Sûriya demkî ve û encamderên tawanan azad in, windabûna mafên welatiyên Efrînê êdî aramî li bajêr peyda nabe ku di sala 2018 an ve Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser hikûmeta Sûriya demkî ve êrîşê bajarê Efrînê kirin û ji wê demê ve rojane binpêkirin di der mafê welatiyên deverê de têne encamdan û li gorî çavdêran armanc ji binpêkirinan ew e guhertina dîmografiya deverê ye.